Me heta niha behsa we kir, ev 5 sal in em behsa we dikin. Ka em hinekî behsa xwe jî bikin. Ji sala 1995 an ve ez bi xwe di nava karê televîzyonê de me, yanî ev bûn 23 sal. Piştî 18 salan ez hatim Rûdawê. Hatina min ya Rûdawê li ser daxwaza Rêveberê Giştî yê Tora Medyayî ya Rûdawê Kak Ako bû, Ako Mihemed yanî. Me li Almanya li bajarê Kölnê li restoranteke hindî hev dît. Me behsa hatina min ya vê derê kir. Kak Ako, kek Hêmin ne şaş bim Goran jî hebû. Me Bi wê restorantê hev dît. Pir ew ji xwarina hindî hez nakin, tê bîra min xwarin nexwarin ji ber ku xwarin tûj bû. Kurdên me yên Başûrê Kurdistanê ji xwarina tûj pir hez nakin. Ez hatim û ev bûn 5 sal di Rûdawê de kar dikim. Bultenan ji we re pêşkêş dikim, programa pêşkêş dikim. Rûdawê fîçerek Li ser min çêkiriye ka em binêrin Dilêr Têlî di wê fîçerê de çawa behsa min dike yan jî ew fîçer çawa amade kiriye. Yekem weşana kanalê Tora Medyaya Rûdawê li 29 meha 5 sala 2013 bû. Li wî demî yekem bêjer ku nûçe pêşkêş kirîn hûn dizanin ew kîjan bêjer bû? Zalal bû ka kê? Xweşik e, xweşik e. Dur bixwin xweşik e. Tu nexweşê otomobîlanî, nexweşê arabeyê ne. Her roj li yekê siwar dibî. Hêdî bajo dibî. Hêdî? Ez ji ajotina ajotina bi sirat. Ez ê hêdî, ez ê hêdî. Navê Xwedê bîne em bi xêr biçî. Baş e dil bixwîn. Bîra te maye ku yekem car te nûçe pêşkêş kirîn li tora medya Rûdawê, li ekrana Rûdawê. Te çi rojek xweş anî bîra min. Xweş bû ne? Baş tê bîra min. Ew heyecana wê rojê jî baş tê bîra min. Heyecana pêşkêşkirina bultena yekem de Rûdawê de û Temaşevanên hêja îro 29 Gulanê ye. Yekemîn roja weşana Rûdawê ye. Di ekranên wê de wê hemû Kurdistan, hemû dinya were dîtin. Rûdaw li we pîroz be. Te bar kir rojekê yanî tu yê bibî dîrokek di tora medya Rûdawê de tu dibî yekem kes ku te nûçe pêşkêş kirî. Piştî 40 salan programê min re çêdikî. Dilêr yanî her kesek dema ku dest bi karekî profesyonel dike bêguman dixwaze tê de pêş keve, dixwaze bibe starek, bibe staylek, bibe stêrkek. Ji bo min jî meselen weke rojnamevanekî tim hêviyên min di vî karî de bi rastî mezin in û gelekî serbilind im ku di televîzyona Rûdawê de hem kar dikim hem jî ankerekî televîzyonê me. Baş. Tiştekî Rûdaw bûye marka yanî. Di Rûdawê de kar bikî tu jî êdî marka yî. Baş e rast e. Em hev mezin dikin bilê. Rast e. Meselen em Rûdawê mezin dikin, Rûdaw me mezin dike. Baş e çi tiştê xweş cem te rojekê çêbûye bêt bîra te tu me behs bikî. Gelek taybet e. Înturê min cuda ne, eslûbê min cuda ye. Carekê bilte raportek ser mast hebû. Min jî tê de di întura xwe de behsa mastê tu hez mastê dikî. Gelekî gelekî. Pir ji mast hez dikim. Taybetî mast ne şirîn be, nekî tirş be. Mastê Hewlêrê be. Min li gora vê rengek dabû wê întroyê. Piştî wê produserek wê raportê dixe nava bultena Cafer ez ne şaş bim bêjerê me. Her wê întroyê wê raportê. Cafer dişê ser şaşê live e. Ji nişkê ve dimeyzîne ku dibêje ez gelekî ji mast hez dikim. Întroya te mastê mastê Hewlêrê pir baş e. Beriya pênc sala weke îro, Dilbixwîn yekem bultena Kirmancî li Rûdawê de pêşkêş kir ku her tim nûçeyên xwe weke çîrok pêşkêş dike. Hûn çi dibêjin ez we hinekî vegerînim rojên zaroktiyê? Bom behs bike cudayî di navbera Rûdawê û medyayên din de bo te çi bû? Rûdaw dibe televîzyona pêncan ku ez tê de kar dikim. Bi yek gotinê ez dikarim bêjim. Azadiya ku min di Rûdawê de dît di ti televîzyonê din de min nedît bi rastî. Ferqeke gelekî mezin di navbera Rûdawê û televîzyonê din de heye. Ji bo rojnamevanekî jî azadiya ku di wê dezgehê de heye gelekî girîng e, gelekî girîng e. Tu dikarî di Rûdawê de bi qasî ku tu dixwazî pêşkevî, bi qasî dixwazî mezin bibî, bi qasî ku. dixwazî meşhûr bibî ji bo rojnamevanekî ev gelekî girîng e. Yanî di Rûdawê de sansûr pir tune. Bultenên te de heya niha çi tişt tu pê dilgiran bûyî? Kobanê. Kobanê. Pêşkêşkirina romalkirina yan jî bombabarankirina Kobanê ez gelekî pê diêşiyam. Bajarê min e, li ber çavê min tê bombabarankirin, tê wêrankirin, xerab dibe. Ez jî nûçeyên wê wêranê pêşkêş dikim ji bo min gelekî. Çûna pêşmergê bo Kobanê bo pêşmergan ji bo min gelek gelek baş bû. Bi kêf min ew bulten pêşkêş dikirin dema ku min didît pêşmerge ji Kurdistanê di ser Bakurê Kurdistanê re derbasî Kobanê dibin û Kobanê rizgar dikin li gel şervanan bêguman gelek xweş. Ez dixwazim tiştekî nîşa te bidim. Ez tiştekî bîm bîra te dîsa. Van vîdeoya binêre. Ev li Elmanya bû ne? Erê erê gelekî. Festîvala gelekî festîvala serxwebûna. Ev hemû fanê te ne? Kurdistanê bûn. Millet millet êrişî ser sahnê dikir. Êrişî ser stage dikir. Sanki çax zarokên xwe hînayne her tişt bû te. Gelekî. Baş bûn behsî behsî vê bike. Hestê te çi bû yani? Gelekî gelekî. Stêra Tora Medya Destpêkê dema me Rûdawê roleke gelekî mezin di vê festîvalê de lîst. Bi rastî festîvala Serxwebûna Kurdistanê bû. Yekemîn festîvalek bû ku bi vî awahî ji bo Serxwebûna Kurdistanê tê lidarxistin. Gelekî gelekî Bîra te tê ku çend xelkî dilê ji her çar perçeyên Kurdistanê xelk tê de beşdar. Xelk hebû ji her çar perçeyên Kurdistanê xelk li Rûdawê temaşe dike, li bultena me temaşe dike. Temaşe dike. Sakesekê çi xweşik e? Gelek. Bi alê Kurdistanê hatine. Bi alê Kurdistanê hemû hatine gel te. Dilbixwîn weke roja yekem li Rûdawê bi kelecan dest pê kir û heya niha bi wê kelecanî jî berdewam e. Lê wê roja 29 meha pênc a sala 2013 ku Dilbixwîn yekem bultena Kurmancî pêşkêş kirî, bimîne dîrokek di jiyana wî de. Dilêr Têlî, Rûdaw.